Tiştekî baş e. Tiştekî din jî baş heye li kampa Domîze yanî wiha nefikirin ku her yek çû li kampê bû êdî tiştek ji dest dernakeve. Gelek kes hene li kampan dimînin gelek tişt huner ji destê wan derdikevin. Yek ji wan Şêrwan Mihemed Hesen e, koçberekî Rojavayê Kurdistanê ye, xelkê Amûdê ye, 28 salî ye û ev gelek sal in li kampa Domîz dimîne. Çi dike? Şêwekar e, ressam e. Bi xwe ji malbateke şêwekar e. Çima? Du xwişkên wî jî hene, resmên gelekî baş çêdikin. Bi çi resman çêdike? Bi pênûsa risas yanî bi qelema qurşîn. Ciwantirîn portreyan çêdike. Tevî ku gelek tablo çêkirine jî lê heta niha nebûye nesîb, nebûye şans ku tu pêşangehan veke lê plana wî de ye, di plana wî de ye ku pêşangehekê veke. Mixabin heta niha jî bêkar e. Hinek roj hene bêhtirî 10 saetan li ser çêkirina tabloyan kar dike, westa nabe. Vê dawiyê çi kiriye? Wêneyekî wî ya gelekî balkêş heye. Min lê temaşe kir, bala min gelekî kişand. Bi mûyê por û rihê xwe çi dike? Portaya keça Kurd ya şehîd Jîna Emînî çêdike, gelekî ciwan çêkiriye ku ew Jîna Emînî hûn dizanin li Tehranê ji ber îşkenceya hêzên emnî şehîd bûbûn. Şêrwan jî weke piştgiriyekê bi mûyê por û bi mûyê rihê xwe portreya Jîna çêdike. Hûn dibînin ev dîmenên ku hûn dibînin Şêrwan e. Şêrwan li kampa Domîz dimîne bi por, bi mûyê por yanî bi mûyê rihê xwe portreya Jîna ew keça Kurd ya şehîd çêdike Jîna Emînî ku şehîdbûna wê dinya hemû rakire ser piyan. Dibînin ev ev hemû por û rih ne ha. Ev ê ev rengê ku hûn dibînin di destê xwe de jî diyar dike. Tiştekî ciwan çêkiriye. Dest xweş Şêrwan, destê we jî sax xweş be, mala we jî ava ku we temaşe kir. Her şad bin.